Sevda Akar wek karmendeke dewletê li saziya ewlekariya civakî Sêgakaya Wanê ye û ev 11 sala dixebite. Ew wekî karmendên li seranserê Tirkiyê li bajarê xwe beşdarê grevê û xepeşandanên sendîkaya xwe bûye û zamên îsaliyên hikûmetê protesto dike. Ew dibêje ku ew wek karmendên dewletê tevî zêdekirina mûçeyên mihane nikare debara xwe pêk bîne. Ana tu kirê bidî, tu nikarî xwe xwedî bikî. Tu xwe xwedî bikî, tu nikarî daha kirê bidî. Zoriyekî bêhaweyî çêbûye. Wezareta Aboriyê wekî her sal li gor daneyên saziya îstatîstîka Tirkiyê TÜİKê biryar da ku mîçeyên karmendên teqayütbûyî 11.54 û yên karmendan jî 15.75 zêde bike. Lê di heman demî de ji serê salê vir ve bo bacêyan 44 ji sedî hatiye zêdekirin. Di hin bacên dîndan jî 81 ji sedî û 51 ji sedî zam hatî kirin. Akar bal dikişe ser vê biryara wezaretê û dibêje ku zama hatî kirin bi riya bacan ji wan zêdetir tê wergirtin. Merev nikarî hele yani ek zarokê wan hebî zorayîkî bêhawel ji wan re çêbûye. Li gor lêkolînên sendîkayan malbatek ji 4 kesan pêk tê da ku birçî nemîne divê herî kêm 21,000 TL an ku 600 dolar wergire. Dîsa malbatek ku ji 4 kesan pêk tê da ku bin sînorê xîzaniyê da nemîne divê herî kêm mihane 70,000 TL an ku 2,000 dolar wergire. Lê bi zêdekirina mûçeyên karmendên teqayütbûyê dê mihane 14,000 TL mûçe wergirin. Ev jî dike 425 dolar û di bin sînorê birçûbînê da dimîne. Em vêya naxwazin, em dixwazin weke mirova jiyanekê bikin, em weke wan jî naxwazin. Em divê hema tinê diziyê nekin, sefaletê me ra nekin, belê dîsa bira ya we zêde ve, bira maaşa we zêde ve, bira ücreta we zêde ve, belê me jî bifikirin. Wezîrê Aboriyê Mehmet Şimşek li ser hesaba xwe X'ê diyar kiribû ku ew bo dabeşkirina dahateke dadmentir, zêdekirina refaha daîmî û pêşketina domdar dixebitin. Şimşek gotibû ku ew bi sabir û îrade hewil didin bigihin armancên xwe. Lê karmen ji biryarên Şimşek nerazî ne û bo rojekê biryara grevê hildan û xwepêşandan pêkanîn. Yani herî zêdetir pirsgirêkî herî giran biça Tirkiye ji bo şerê tê bikaranîn, ji bo şerê Rojavayê ji bo şerê Kurdistanê tê bikaranîn. Zêdetir talebên me ev tiştin, daxwazên me ev tiştin, ev bütçe bira ji bo ketkaran, ji bo karkeran were parvekirinê. Hêviya karmendana sereke ew e ku mûçeyên wan herî kêm bibe 79,000 TL û bütçeya dewletê nebo şer bo aşitî û heqê karmenda were xerç kirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.